Diçin aliyê Kobanê Baran Misko rojnamevan li gel min e. Kak Baran dem baş. Dem baş. Belê Kak Baran ev mizgîniya rizgarkirina kaşê Miştenûrê ku dihat nasîn giringtirîn kaş yan jî devera stratîjî li Kobanê ku ew dever bikeve destê kê de dikarê kontrola bajarê Kobanê bike. Operasyona rizgarkirina vî kaşî çawa birêve çû? Zêdeyî hîvekê bû ku hêzên Kurdî kaşê Miştenûr bombebaran dikine û balafirokê Tehalifê kaşê Miştenûr bombebaran dike. Yanî bi rastî tê de gelek roj derbas kirin û gelek çek li wê de hatine bikaranîn û gelek şehîd jî tê de dan heta ku hêzên Kurdî bi rastî karibûn rabane ser kaşê Miştenûr. Kaşê hanî ku herî Weke cih stratîjî li Kobanê ye ku karibe kî dest bavê ser kêş ku bajar bikeve bin kontrola wan û îro jî ji duho êvarê de hêzên Kurdî li ser kaşê Miştenûr in û kaşê Miştenûr kirine bin kontrola xwe ye û gor agahiyê ku ji cem wan de derdikevin û gor giftugoyê me bi wan re kirinî Yanî di demê rojek di du sê de vê bajarê Kobanê 100% kontrol bibe ye. Belê Baran, çi dihişt ku DAIŞ'ê xwe wilo li wî kaşî wî girî xwe asê bihêlê? Yanî piştî rizgarkirina wî çi kete destê hêzên Kurdî de? Çi ez bêjim alavên DAIŞ'ê, kuştiyên wan, ziyan gihiştî wa û ya giring jî çawa xwe li wir bi cî kiribûn DAIŞ? Ji ber wek hûn dizanin DAIŞ bû 125 rone li di Kobanê de ye û derdora Kobanê de DAIŞ bîtirî wana di bin erdê de wek nefeq çêkiribûn, wek işkeft çêkiribûn û berê jî bi taybet işkeft di kaşê Miştenûr de hebûn û Miştenûr de jî wek cînek hebûn tê de xwe vedişartin û çekê xwe giran jî gelek çekê wan tangê wan tangê wan û şêlga tiştê wan giran li ser kêş hebûn balafirokê ezmanî lê balafirokê tehalifê lê didan. Û hêzên Kurdî jî lê didan û wek ku hûn dizanin kaşê Miştenûr jî mezin e ne çûk e, yanî dirêjiya xwe derdora zêdeyî 5 kîlometr heye û pehniya xwe jî zêdeyî du kîlometr sê kîlometr heye. Yanî di wê rê de gelek cih ku kanibû xwe tê de veşartane hebûna. Gavê ku balafirok li ser ezmanê Kobanê nedihatin xuyakirin, wan çek derdixistin, çekê xwe giran derdixistin û bajar bombebaran kirin dikirin. Lê bes hêzên Kurdî bi rastî Ev bû hîvek bû wek plana plana kaşe Miştenûr tê de kar dibû li wê dê ew cebha taybetmendiyeke wê hebû bîtirî çekan li wê dê rekiz dikirin bîtirî êrîşî wir dikirin ku kanibûn di bin kontrola xwe kirina bi rastî jî îro ev mizgîniya hemû gelê Kobanê ye ku Îdî ji îro şinda de vê gelê Kobanê kanibe rojek di du sê înyak vegere bajarê xwe ye û ku bes Kobanê gihîşti bin kontrolê keve, yanî gundê Kobanê bi rastî vê demeke zû û demeke nêzik de gihîştî rêzar bibine. Belê. Belê Baran, ser wan nefeqên ê di çiya de her wiha nefeqne dî jî li hin taxan hene wek Miktelê û Kaniya Ereban. Yanî ev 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 nefeqê han digiyên hev ew jî ketine destê hêzên Kurdî de? Gelek nefeqê ketine dest hêzên Kurdî û gelek jî neketine dest hêzên Kurdî. Ji ber îro ji danê sibê de heta ana û ana jî şer berdewam e li di kanê de berdewam e û di Miktelê de berdewam e. Bi rastî şerekî giran jî berdewam e û belaferokê ezmanî jî gelek Caran ji vê danê sibê de heta ana cihê DAIŞ'ê li Kanê Li ku derê, li ku derê Baran? Şer niha li ku derê heye di nav Kobanê de? Şer, şer ana di Kanê de heye û di di taxne di Miktelê de heye, di derdora wek em dibên navenda partî mala Bozan Begê wek Kaziya Mistefa Derwîş li wê de Wa ciyana şer şer diqewime li wê derê û di kanê de jî di taxê di nav qola di kanê de jî şer diqewime. Bi rastî ev plana rêzgarkirina Kobanê rojek di do sisê yanî vê Kobanê rêzgar bibe gor agahiyên ku ji fermandarê pêşmergan û YPG'ê derdikevin yanî di demê rojan de vê Kobanê bajarê Kobanê bi 100% di bin kontrola xwe kine. DAIŞ niha li ku derê maye di nav Kobanê de? DAIŞ ana li di taxa Miktelê de maye û Kanê de maye û di alê başûr serê Helincê di kolana 48 di wan navçeyan de maye. Lê bes ve îro mizgînîne dîne jî got ku fermandarê YPG. Me bi wan re guftûgo kirinî, mizgînî me nû jî vê îro bidine ka ew çi bin, em li benda wan bine. Bi rastî jî wek çek êdî nakevine bajêr di alê başûr de û di alê rojhilat de û di alê rojava de jî DAIŞ êdî nikare çekan di bajêr ke. Yani ew grûpê xwe ku di bajêr de manî jî di dikanê Mukselê de manî jî ew jî êdî dorpêçkirî ne. Yani ji ber nikane çeka din derke rojek ji destê ew çekê xwe ve xelas bine û wek tiştê ane ku wan diparêze ew nefeqê ku di erdê de çêkirinê ewna xwe tê de veşêrin û wan diparêze. Belê. Belê Baran, niha piştî rizgarkirina Kaşê Miştin Nûrê, çi zanyarî li gel te hene yê wird li ser çekên ku me hêzên Kurdî desteser kirine? Bi rastî ev tiştê wilo tiştê wek em dibên leşkerî, eskerî em nikarin li ser biaxifin û bes çekine giran bi dest wan ketibûn û wek hûn dizanin berî du rojan jî makînê Hemer û gelek çekên DAIŞ'ê giran û tangê wan bi dest ketibûn lê bes tiştine dî hene ev ne karê me ye ku nû em bînin çi destê dê çi bi dest neketî lê bes çekine giran bi dest hêzên Kurdî ketibûn di kaşê Miştenûr de. Belê piştî Miştenûrê Yanî tu zanyarî li gel te hene niha bê hêzên kurdî wê berê xwe bidin kîja taxê yan jî niha şer li kî derê gur bûwe? Şer danê sibe heta nîro bîtir gur bû li alê rojavayî Kobanê ji ber li wê de Katyoşa û Şêlga û Rajîmatan li wê de hêzên pêşmergan gundên Rojavayî Kobanê bombebaran dikin wek Erfelûrê, wek Mezrê, wek Çiqor, wek Minazê li wê de demê du saetan de ew gundane bombebaran kirin û pê re ew ew cebha sist bû ew piştî ku ji ew cebha sist bû îcar li Kanê li Kanê û li Mikselê cebha gur bû ji danê nîro de heta ana în berdewam e şer lê ana şer çîkî Belê. Belê. Baran te behsê kir ku DAIŞ ji gundên derdora Kobanê hawnan davêjin wek Elbelor. Baş balafirên hevpeymanan êrîşî wan dera dikin yan na? Zêdeyî dihî bûne în balafirê ezmanî gundên derdora Kobanê bombebaran nekirine û di û heta ana jî ez karim ji te re bêjim Tangeke DAIŞ'ê li ser riya Helebê sê kîlometr li qulbeyî bajarê Kobanê serê Helebê salek nîrûj tangeke wan e di wê de dê derdikeve dervayî salê davêje çend topan davê bajêr û dikeve hundir salê. Ev yek a didiya li gundê Elfelûrê du hawin li wê de hene wek em bi nadûra bi birê lê dinêrin bomban dikin yekî û davên û heta ana jî bi belafirokan ew cihana Bombebaran nekirine. Gelek caran hêzên pêşmergan de vêne wê dê lê ewna cihê xwe di bin erdê de ku çêkirine xwe tê de veçêrin ku kavê ku çîkî aramî çêdibe êng de derdixin û davêne Kobanê yanî her roje bajar tombebaran dibe bi taybet ji alê başûr û ji alê rojava de. Belê. Baran, xelkê Kobanê ê ku tewadîtî yên li ser sînor her wiha kesên dîn jî yên di nav bajêr de vê nûçeya yan jî vê mizgîniya rizgarkirina Girê Miştenûrê çawa lê temaşe dikirin? Hestê wan çi bû? Morala wan çi bû? Yanî bi rastî xelkê Kobanê ê hane di hundirê Kobanê û li ser sînoran ev mizgîniya ji wan re wek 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 rojeke nî ye, wek wek roja ku ji dayikbûna wan e, ji ber ev wek em dibên xewneke wan bû ku vê Miştenûr bi dest hêzên Kurdî keve û ew vegerine mal. Yanî wek kesên li vê de mayî li ser sînor û bi taybetî kesên derketên derva jî wek xewneke ku vegerine mal. Îro ew xewna wan e hêdî hêdî. Dikeve cihê rastî ye û dikeve heqîqetê ku îro vê ewna karibin vegerine malê xwe ye di demeke nêzik de jî yanî gor karî ku li ser erdê dibe û rewşî leşkerî li ser erdê dibe vê di demeke nêzîk de hemû gelê Kobanê vegere Kobanê û vegere gundê xwe ye. Belê belê Baran Misko rojnamevan gelek spas tu li gel me bûyî. Em jî hêvî dikin di rojên bê de tu jî Mizgîniya rizgarkirina Kobanê bi tevahî rabigihîne ji me û ji temaşevana re gelek spas tu bi me re bûyî.